Me li gundê Solanê, gundê em bêjin Qeremox me rê xwe çêkirin û meşreyê me hîn mustemir in yanî em kê hîn meşreyê Em niho meşreyê me riyon me dest pê kirî yanî berê ê me tenfîz kirî meşrûyê gundî Solanê bû riya ke me hebû me çêkir. Ebare dixwastin me ebarê xwe jî ew kirin me tenfîz kirin me çêkirin. Pêra em çûne gundê Qeremox. Qeremox jî me di rê xwe yê esasî çêkirin û me nêv gundo jî hinek rê hebûn çêkirin. Rê esasî yanî ji gund ziftê heya ziftê dihat me ew ya hazir kir. Me ew ê feydan kirê kê em bêjin beqoyê feydan û me gundî Yarelî Serzûrî me ji ziftê de bir guhande gundî Yarelî ew jî me beqoyê û diyan kirê kê û me li ew ê çêkir. Me li gundî Kulîlkê jî çêkir. Ew berê tedî me sala çûnî ew rê vekirin li wê derê gundiya re. Me hîsa jî ji wan re ew kirêkê herê feydan kirêkê. Me gundî Kulîlkê him ebare jî dixwastin me ebare jî çêkirin li wê derê. Meşrû'ê ê teswî em niha çêdikine ê Hazretî Ziftê re. Aliyat niha dişixuline li rê ew ê. Rê ji Kûrpîngorê heyanî hindirî Şêranê. Em wê niha teswiyê dikine kê çê bikine. Û ziftê me jî rê sebtê înşallah wê dest pê bike ye û çê bê ye. Rê ji Nordên Darê Til Xezalê jî ew jî teswiyê kê bikine yanî ji ziftê re. Meşrû'ê me avê jî em bên li Tilêcbê niha dest pê kirine saetan sor dikine. Ji gundiya re her malê re saetan sor dikine. Ji ber av pir heder dibû niha saetan sor dikine. Piştî wê werine şêranê saetan sor kine û meşrû'ê em bêjin şeran ew ê xwe hê şebekê xwe avê hê hazir e hewzê xwe hê bîr pê gerek e em kê bîrekê bêkî ew bikine bikoline. Yanî ew ê mehî sal dê projeyê mehî sal em bîrekê şeran bikolin. Ji ber milet ew ê avê ew dike em kê çê bikine. Me meştel çêkirî li Şêranê li meştel Hetato li ew ê bû sê mehne me çêkiriye. Ê me dorê xwe çandine me bizir kirîkê me çand ê me hinek şitlê xwe anîn ê yanî qedrê ew ê yanî ew bûne yanî em bêjin hinek bûne yanî û me gul çandine gulê me jî bûne û me hevalekî xwe jin eyar kiriye li ber e. Lê dinêrê av dide, pak dike yanî bere tim li ser korê xwe ye yanî lê dinêrê. Va qismek ji meşerî'ê me hê em bêjin ê beledî Şêranê bûn û qismê ê dinê jî em e înşala pêşerojê em e bi we re ew bikine bêjine. Korê me pir e hîn korê ser sihî hê rê jî hene ji me têne xwestin. Û pir kor heye em e pêşerojê baro bêjine.